Em ê hinekî li ser wan welatan bi rêya IR'ekê rawestin ka kîjan welatan yên beşdariyê di vê lûtkeyê de dikin û her welatekê jî hinek zanyariyan em ê li ser wergirin. Eger em behsa Fransayê bikin ku Fransa li ser asta serokê welat hatiye Emmanuel Macron doh bi şev ew gihiştiye. Fransa eger behsa hejmara xelkê wê bikin ku 65.2 milyon kes in her wiha 547.45 kîlometrên dûca eva rûberê axa Fransayê ye. Her wiha heftemîn hêza leşkerî ya cîhanê ye, heftemîn hêza aborî ya cîhanê ye Fransa. Balêzxaneya wê li Iraqê heye û konsulxaneya xwe jî li Herêma Kurdistanê heye. Welatê din eger em li ser rawestin Tirkiya ye. Tirkiya ku li ser asta wezîrê derve beşdariyê dike Mewlûd Çavuşoglu wê beşdar bibin. Heta niha negihiştine cihê civînê. 84.3 milyon kes hejmara xelkê Tirkiyeyê ye niştecihên wê tevî Kurdan jî. Her wiha 773 eva hezar kîlometrên dûcar e rûberê Tirkiyeyê ye û yazdemîn hêza leşkerî ye li cîhanê Tirkiye û hevdemîn hêza aborî ye li ser asta hemû cîhanê. Balozxaneya xwe jî li Iraqê heye, konsulxaneya Tirkiyeyê jî li Hewlêrê heye li Herêma Kurdistanê. Welatekên din dê ku beşdariyê tê de bike de lûtkeyê de ew jî li ser asta wezîrê derve ye, Îran e. Îran 83.9 milyon kes tê de dijîn hejmara xelkê Îranê ye. Her wiha 1.64 milyon kîlometrên dûca axa Îranê ye, rûberê axa Îranê ye û her wiha çardemîn hêza leşkerî ya cîhanê tê danîn Îran, 26emîn hêza aborî ya cîhanê tê hesabkirin, tê hejmartin. Wê jî balozxaneya xwe li Iraqê heye li Bexdayê, konsulxaneya Îranê jî li Herêma Kurdistanê heye li Hewlêrê. Welatekê din yê ku navçeyê ye beşdarî di lûtkeya îro de kiriye ew jî Siûdiyê ye. Siûdiye ew jî bi şandekê beşdar dibe 34.8 milyon kes hejmara xelkê Siûdiyê ne yên tê de dijîn. 2.14 milyon kîlometrên dûca rûberê axa Siûdiyê ye ku beşdariyê di vê lûtkeyê de dike ji welatên giring e, hevdemîn hêza leşkerî ya cîhanê ye Siûdiye, nozdemîn hêza aborî ya cîhanê ye jî her wiha balozxaneya wê jî li Iraqê heye li Bexda. Siûdiye beşdariyê tê de dike, konsulxaneya wê jî li Herêma Kurdistanê heye. Piştî Siûdiyê welatekî din ku Urdun e eger em li ser rawestin. Urdun berê jî Şah Abdullayê Duwem seredana Iraqê kiribû. Di vê lûtkeyê de jî Şah Abdullah beşdariyê tê de dike. Urdun 10.2 milyon kes hejmara xelkê xwe ye, hejmara xelkê Urdunê ye. 89 hezar kîlometrên dûca rûberê vî welatî ye, yê axa vî welatî. 84emîn 74emîn hêza leşkerî ya welatên cîhanê ye. Her wiha 88emîn hêza aborî ya cîhanê Urdun e, beşdariyê tê de dike. Balozxaneya wê li Bexdayê heye, Urdunê, konsulxaneya wê jî li Herêma Kurdistanê heye. Welatekê din ku Kuwêt e, cîranê Iraqê, ew jî beşdariyê di vê lûtkeyê de dike. Kuwêt hejmara xelkê wê 4.27 milyon kes e Kuwêtê û 17,000 kîlometrên dûcava rûberê wê yê vê axa vî welatî ye. Û 71emîn hêza leşkerî ya cîhanê Kuwêt e, her wiha 58emîn hêza aborî ya cîhanê ye, konsulxaneya wê li Herêma Kurdistanê heye, balozxaneya wê jî li Bexdayê heye.